دیەکێک ji kogehên kevin de li Şama paytexta Sûriyê Abdullah Sofya behreya xwe di çêkirina hemû corên amorên mûzîkê bikartîne heya ku mûzîka neteweyên welatên derve bîne Sûriyê. Sofya karê wî taybet bi çêkirina amûrên navdewletî ye ku bi zehmetî li Sûriyê têne dîtin. Bi gotina wî ji destpêka sala 2019 de dest bi pêşeya xwe kiriye û giringiyê bi amorên mûzîkê li tevahiya cîhanê dide. Lê nikarî bû di wê demê de wan amoran li welatê xwe bi dest bixe. Ez hewl didim amûrên mûzîkê ji welatên Ewropê mîna Astralya, Nîjerya, Afrika û İspanya çêkim û hewl didim wan amûran bi kalîteke baş di hindir Sûriyê de çêkim heya ku çêkîna wan Sûrî bin. Em hêvî dikin workshopeke me taybet de çêkîna wan alavan de hebe. Ez zimûnekî min ya baş derbarî çêkîna alavan û çerm û darên çêkîna wan de çêbûye. Pirsgirêka me tenê ew e ku alavên wan tiştane tune ne. Em li gor wêneyên em dibînin em wan çêtkin. Niha rewş hinekî zehmet bûye. Ji ber qutkina kehrebê karê ku berê me di heftekê de temam dikir, niha di 2 mehan de em temam dikin. Li aliyekî din mûzîkjen jî tênin ziman û dibêjin ku alav û amorên gelerî bi zehmetî li welatê wan tê dîtin û eger bibînin jî nirxê wan gelekî giran e. بالحقيقة يعني مجرد انك تشوف هي الآلة هي شكلها معقد يعني براستي دما تو لآمور دنيرة تو دبيني چه قاس تفلي هذا و دزاني چوا نهيني نوي ناز بكي حياوي آموري جدار بيويس چيكي جبروه كي ام سپاسيا حوالي خو عبدالله دكن لسروي كاريكو كري جبركو بساياوي امنها لفان آلاوان ددن وان لسر ستيج و آهنگان بكارتين ونجرب ونعزف وتكون معنا على مسارحنا. Li gorî çêkerê amorên mûzîka gelerî li Sûriyê ji ber berdewamiya şerê welatê wan û têkçûna rewşa aborî bi sedema sepandina sizayên welatên Ewropî û astangiyên jiyana rojane lê ew di karê xwe de berdewamin. Karê wan amorên gelek welatan li xwe digire arman jê ew e heya ku hunermendên welatê wan jî li alavên nû bidin û xelk jî êş û azarên gotê de derbas dibin ji bîr bikin.